Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medya. Em ev hefte dîsa êvara çarşemê bi hev re ne. Di vê bername xwe ha da bi mebesta 16 salemîn şehadeta Şêx Maşûq Xeznewî em ê bernameyekî birêve bibin. Mêvanê min yekê jê kurê apê Şêx Maşûq Xeznewî Mubarek Şêx Xeznewî ye. Ê dinê jî kurê wî Şêx Maşûq Şêx Murşîd Xeznewî ye ku ew jî anha bi me re her duya jî hûn ji medyayê bi taybet Doktor Şêx Murşîd Maşûq di nav medyayê civakî de gelek caran derketiye, gelek caran bîr û rayê xwe li ser felsefa îslamiyetê, li ser doza Kurdistanê, li ser doza netewî gelek car vîdeoyê wî jî hene. Dibe ku we dîtibe, eger we nedîtibe jî hûn dikarin ji YouTubeê bibînin. Em ê em ê niha li ser jiyana Şehîd Şêx Maşûq Xeznewî biaxivin. Di pêşî de kurapê wî ku di temenê wî de ye û pê re gelek caran daye standiye û bi hev re mezin bûne. Pêşî em mafê axaftinê em ê bidine wî û paşê jî em ê bizivirin li ser jiyana siyasî, jiyana olî û jiyana felsefa Şêx Mehşûq em ê bi rêzdar Doktor Şêx Murşîd biaxivin. Êdî ka em lê binerin çawa de berê hûn bi xêr hatin Mubarek Şêx Xeznewî û Doktor Şêx Murşîd Xeznewî hûn her du jî bi xêr hatin ser sera ser çava. Eger ew be em yekser ema dest bi bernameya xwe bikin. Ser çava zor spas kak Mîrza malî ava spas bo te bo amadekirina vê bernameyê û wek gote got jî em em dest pê dikin ji mamê min û go Şêx Mubarek kerem ke mam. Belê Şêx em dixwazin pêşî zaroktiya wî, xwendina wî di nav malbatê de hest û helwestê wî heta heta dema ku bêjin salî 70 75 heta ew çax dikarî hinek behs bikî. Ez baş zor spas ji we re jî ji bo zor spas ji bo biradeyê me Kurdî Frensa û kak Ihsan û kak Feysel ku ev derfet dane me bes ez hêvîdar im ku em deqekê bisekinin ser rihê şehîd û şehîdê Kurd û Kurdistan û Şêx Maşûqê Xeznewî. Heke hûn rêz bidine min yeksanî em bisekinin ser rihê wan a. Em serê xwe tewênin ji bo şehîdê me hemika ê Kurd û Kurdistanê û ez spasiya we hemika dikim. Ne baş e kerem kin ev na ez nikarim yanî her cara ku ez behsa şêx divê behsa şehîdê Kurdistanê dibin ez nikarim vê saniyekê ez nesekinim û divê deqek bi ser şehîdê Kurd û Kurdistan şêxê şehîda Şêx Maşûqê Xiznewî. Ruhê wan şad be ew ê rêga azadiya Kurdistanê ronî bikin. İnşallah şehîd namrê. Kak Mîrza ez ê ez layê apê Şêx Maşûqê Xeznewî me. Ez kurê Şêx Masûm im. Teyîd Şêx Ehmedê Xeznewî çar zarê wî hene. Şêx Masûm ê mezin bû, Şêx Eladîn ê duwemîn bû, Şêx Ezedîn ê sêyemîn bû û Şêx Maşûq kurê Şêx Ezedîn e. Şêx Ebdilxenî niha îro nexweş e Xwe Teala şifa xêrê jê bişêne înşallah em dîsa wî nav xwe de bibînin. Kekê Delal malbata Xeznewî hûn zanin em li Telmarûf diman û em terîqa Neqşebendî weka Seydayê Nemir Mala Mistefayê Berzanî û Zeîdê Pîran û ez ji te re bêjim hemî mala terîqa Neqşebendî ku ev doza Kurdî dane pêşa xwe. Şêx Maşûq Em pevra rabûna, em pevra çûn û hatina. Rehma Xwedê lê bê insanekî gelekî zîrek bû. Însanekî hej dostê xwe dikir. Însanekî bê bê qapan bû yanî însanekî hej însaniyetiyê dikir. Em pevre çûne feqetiyê hewil me dest bi Quranê kir me tît medresa me Qurana xwe xwend piştî Quranê em çûne feqetiyê û ji feqetiyê jî em çûne medresa kewnî jî. Şêx rehma Xwedê lê bê gelekî zîrek bû. Dayîmen jî wadê ku di xwendina xwe de ecayîb bû. Meselekê yanî ez ji we re bêjim em diçûne hicreyê seydayê me Mela Abdullayê Qertmînî. Seydayê Mela Abdullah nehw serf dida me. Îca em tû hicrê me feqa balgeh me didanî û kitêb me daye ser balgeha. Belê. Dersa me dida me. Şêx jî gelekî di nehw serf de gelekî jî hatîbû. Digiha yanî malayê xwe disekinand. Mederîsê xwe disekinand. Di vî alî ve yanî şêx di wir de zîrekbûna wî nehate xuyakirin. Yanî erebiya zimanê wî erebî gelekî yanî heta erebê ku ji Ezherê dihatin û diaxiftin şêx ew disekinandin. Zarokiya me çawa bû? Zarokiya me daîmen hicre bû, medrese bû, yanî dibistana hikûmetê bû. Em sibê em çûn dibistana hikûmetê, êvarê em divegerina esrê em digerina hicrê. Li hicrê û yanî her zarokekî êvara êvara înê pêşembê li hicrê tê feqa û diçin bi dibêjine de kê henek û û lêstikê feqetiyê û avê hana em pevre diçûn û dihatin. Ji ededeke cem Şêx Ezedîn hebû Quddisallahu sirruhu weke Neqşebendî dibêjin êvarî piştî nimêja eşayê em diçûne hicrê. Odek hebû xas yek odeke taybet hebû Şêx Ezendî re em zaroyê li emrê cîrê Şêx de em ê got em diçûne wê dê piştî ji Şêx sual ji me dikin dersê ku me xwendibû sual ji me dikirin. Daîmen yekemîn Şêx Maşûq destê xwe dihilda. Bico wilo yanî weke henekî çê dibû hinek ji me xortê me dirabûn digot na amêm şazîn digot amo Şêx Maşûq kurê te ji bolo daîmen dorê didê wî ne dorê nadê me. Bice rehma Xwedê lê bê em qebra me Ew çû şerîetê, em çûne kewnî, dibêjine bi erebî dibê kewnî yanî medresa elmanî ya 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 hikûmetê. Piştî wê na çû ya şerî medresa kolejî dibêjine di kolejiya Xeznewî û ya Xeznewî bakalo brove brovê dibêjine de brovê jî ya ya kewnî jî xilas kir. Ke xort yanî ke dibêjine de yanî kandîtayî azad çû ya birovê jî ya çû bekalorya jî bekalorya edebî jî xilas kir. Em çûbûne ez çûbûme ya ilmî ya dibêjine de siyantîfîk ya lîterer bû ya. Şêx di vî alî de gelekî jî her du hevre dibirin. û di piştre ez hatime Fransa yanî ez hatime Fransa xwenda xwe Fransa temam kir. Em pevre mutasel bû yani pevre me dan û standin dikir çi cara ku ez vegera me Sûrî dihate cem me yanî ew sê heyv û çar heyvê ku ez jê meztir bûm di wir de tev li wê şaşika xwe tev li wê ilmê xwe hurmeta me digirt. Çima ez kurê amî bûm Çima pevre mezin bibûn sê sê heyva şeş heyva jê meztir bûn. Yani ez nikarim bi rastî yanî heyf û mixabin ev hikûmeta zordar yani wadê ku behsa şêx dibê ez nikarim yani niha bi suretî na pişta min exleb gelek cara jî ez nikarim suretî mêzênim. Hêz ez çavê min de ne. Belê. Em ê bêjin ez hêvîdar im yanî wilqasî şêx zanebû wilqasî tolerans pêr hebû li insanekî li gel diyanetê dî danûstanda wî navê Şêx Murşid vê tiştî hemî ji were bêje yanî ê min ke yanî ê min parçek ji min çû yanî Kur'amekî min bû rehekî min bû canekî min bû parçek canê min çû yanî ew Kur'an nayê ji bîra kirin gerek em ji bîra nekin gerek tevgera Kurdî ji bîra nekin elhamdulillah heta vê saetê jî em em ji bîra nakin yanî Belê. Bes ez ê vegerim yanî şêx ke insanekî di gund de yanî rokî teedel keskî nekir. Rokî xwe ser keskî mezin nedît. Şêx daîmen wilqasî alim bû jî wilqasî bû xutbet dan elwir bû tê bira min ewlê ku xutbe xwe kirin tilmarif kirin. Pişte çû dil pişta de Qamişlo. Tê bira min xortê Qamişlo hinek jê di sekinî diman digotin digoya me kengî wê în ê. Kengî wê bê în em herin xutba şêx bibînin. Şêx Ez nikarim yanî nayê wesifdan. Elhamdulillah Elhamdulillah û şukur ji Xwedê re ku ev insan wilqasî zîrek wilqasî hêja bû sebebê ku Kurdê Rojava û dînê Îslamê bikê bin xizmeta vê Kurdê Rojava. Ez hêvîdar im ji hemî Kurdê Rojava ku Şêx bimêne sembolek ji me hemî kare. Gelek spas mamoste. Gelek spas belê doktor em werin aliyê te helbet Şêx herçend bêjin bavê te ye jî lê em dizanin ku gelek meziyetên wî yê ku di nav cemaeta oldara dan ya jî mele û şêxa dan ji hev cuda bû. Yani bi qasî ku min xwendiye gelek meziyetî wî ku ne li wan tê yani ne li hedîsê wan tê ne li axaftinê wan tê ne li xutbê wan tê ne jî li tarîfa wan ê îslamiyetê jî tê. Gelek meziyetên wî yê cuda hebû ji ber ji bo wî ye cudayetiya wî ilmê wî daye bîr û baweriyê wî daye berê çiqasa îslamî bû misilman bû û dixwest beşeriyetê jî di nav wî de şîrove bike. Ez ez dixwazim tu hinek behsa wan tiştê wî bikî, felsefa wî bikî û paşê jî em werin heta ew ê xwe dawiyê. Kerem ke. Spas kekê Mîrza dubare yanî spasiya we dikim ser vê programa hana û spasiya mamê xwe Şêx Mubarek dikim tê me destî wî ne. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala emrê wî ji me re dirêj bike înşeallah. Bo pirsa te jî kekê Mîrza bêguman şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî di warekî de bû yanî ez car carna ez navê şoreşekê jî lê dikim û carna ez navê yanî nûjenkirina olî lê meyze dikim. Ji ber ku şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî meyze dikir ku dînê Îslamê dînekî pîroz e, dînekî xweş e lê Ev dînê hana yanî seraserî 1400 sal gelek em yanî em bêjin wî teşbîh dikir digo mîna cewherekî ye mîna parçek zêr e seraserî 1400 salî gelek qirêj gelek gemar gelek cerasîm li derdora vî parçê zêr kom bûne îro di civakê de şêx û melayê me dirajine wî parçê zêr û wê toz û gemara ku li derdora wê kom bûye ji xelkê re terîf dikin dibê ev na ola îslamiyetê ye. Ji ber vê yekê taybetiya ku Şêx Meşûq de hebû demê ku cewherê dînê îslamê da xuyakirin û ji xelkê re jî yan jî seyda û mela re da xuyakirin û ew toz û gemara ku win pê behwermend in ku ew jî ji dînê îslamê ye ew na bûne asteng, ew na bûne wek kelem pêşiya pêşketina mileta de bi taybet ji ber ku Şêx Meşûqê Xeznewî wek mirovekî. Kurd bû, yanî meyze dikir ku çawa ev şirovekirinê ku li derdora dînê Îslamê çêbûne yan jî ew gemara ku li derdora vî parçê hay zêrî paqij çêbûwe, bûwe asteng, bûwe kelem pîşiya civaka Kurd e. Wekî nimûne jî kekê Mîrza eger ez bênime ziman, gelek cara şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî demê ku digot, Digot ez derdikevime li ser minberê, ez xîtaba îslamî dibêjim, ez behsa edaleta îslamê dikim, ez behsa biratiya îslamê dikim, ez behsa wekheviya ku di hundir wê îslamê de dikim. Digot ez pê dihisim ku ew misilmanê kurdî ku rûniştiye li biniya minberê ku wecihê min de hewar dikîne, kanî ew biratiya îslamê çima ez jî ne tê de me, ka Ew wek heviya Şêx Meşûqê Xeznewî yek ji wan barê herî giranî ku dabû li ser pişta xwe, ew mesela nûjenkirina olî ku karibê ku dînê Îslamê bi bi Em bêjin li gorî dema ku îro mirov tê de jiyan dike, bi van tiştên ku gelekî nû hatine pêşiya însan e, bidê xuyakirin. Ji ber vê yekê ewna yek ji wan tiştên herî girîng e ku em îro jî em li ser wêna disekinin. Bi vê nuqtaha jî yan jî bi vê xalaha jî Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî dida xuyakirin û cemîê netewên ku îro di Rojhilata Navîn de ne fayde ji dînê Îslamê dîtin, Ereba fayde ji dînê Îslamê dît, Farisa fayde ji dînê Îslamê dît, Tirka fayde dît ji dînê Îslamê, Ereba di riya dînê Îslamê de dewlet ava kirin, Farisa di riya dînê Îslamê de hîfaz li ser wê hedaret û dewleta ku berî got 400 500 salî hukum kir em wek Kurd me jî wek xelkê em bûne behwermendê Îslamê lê mixabin me nikarîbû ku em jî weke miletên başqa em faydê ji Îslamê bibînin sebebê wê ew bû ku seyda û melayên me Kurda nikarîbûn azad bin ji fikrê ku wan şêx û melayên Ereba yanî heta vê deqa îro jî Kekê Mîrza mixabin tê bibînê ku seydak heye, şêxek heye, melakî mey kurd heye, nikarê mêjî wî na azad bê ji şirovekirina melayê ereb yan şirovekirina melayê tirk yan şirovekirina melayê faris. Ji ber wê yekê jî yek ji wê şoreşa ku şehîd Meşûqê Xeznewî pê radibû digot gerek Em ola îslamiyetê di fîltera kurdîtiyê re derbas bikin ji bo xatirê ku em jî weke xelkê karibin faydê ji vê dînê ha bibînin. Ji ber ku mixabin ereb yanî ez gelek cara vê tênime ziman ne ku em netewê xelkê biçûk dikin bi qeder ku em dîrokê dixwînin yanî demê ku em dîroka ha dixwînin berî îslamiyetê di zimanê erebî de newek ji rengê rengek ji rengê zewacê hebû Jê re tê gotin zewacul istibda. Gotina istibda di zimanê erebî de bi mena parçe. Daxwaza lêborînê dikim çiqa qederekî ne ciwan bê jî bes ez ê şirove bikim ji bo xatirê ku ji dost û hevalên ku li me guhdar dikin fêm bikin ku em behsa çi dikin. Zewaca parçe yanî eger em bêjin yekî zane, yekî şervan, yekî helbest. Van yekî lêder eger ziyareta gundekî kiriba, ziyareta bajarekî kiriba, zilam digote pîreka xwe diguhere îşev pê re raza, belkî Xwedê tu jê hamil bibê, zarokê me jî li wê şervanbûna wî werê, kurê me jî li helbestbûna wî vegerê. Hevna ji we re dê xuyakirin rengek ji wê rengê ku mêjiyê ereba tê de bûn berî Îslamê. Demê ku Îslam hat, ereba karîbû faydê jê bibînin û dewletên xwe pê ava bikin. Em Kurd, em jî bûne musulman lê mixabûn em bûne harisê dewleta ereba. Farisa dewleteke wa hebû berî berî musulmantiyê. Îslamê ew dewleta wana şikand. Farisa karîbû di riya Îslamê de careke dî wê bilindbûna xwe, wê mecda xwe careke dî vegerînin ku dewleta xwe ava bikin. Em Kurd jî em bûne musulman û me haristiya dewleta Farisa kir. Tirk ne ku ez tirka kêm dikim yanî ne ji ne ji exlaqiyatên me ne ku em netewên xelkê kêm bikin, em rêzgirtin. Ji hemû netewa re dibînin. Lê demê ku em dîroka musulmantiyê dixwînin wê bi we re ê xuyakirin ku eslê tirka çete bûn cem dewleta Ebbasî. Ha di wê çetebûna xwe de tirka karîbû di riya îslamê de dewleteke xwe ava bikin ku dewleta Osmanlî bû ku 400 500 salî hukum li welatê musulmana bikê. Em kurd jî bûne musulman lê mixabin me haristiya dewleta tirka kir. Ha bi vî rengî şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî digo astengiya ku dikevê pîşiya miletê Kurd e demê ku nikarê vê ola îslamiyetê di fîltera xwe yî kurdîtî re derbas bike. Ji ber vê yekê ha ewna yek ji wan xalên herî giring bû ku Şêx Meşûqê Xeznewî ser kar dikir, mixabin yanî zû ji nav me de bar kir, ew kar yanî negiha serî, hêvîdar ji Xwedayê mezin ku em pişt wî re em karibin wî karî wî erkî em berdewam bin înşeallah. Belê. Yanî ev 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 felsefa şehîd Şêx Meşûq helbet felsefeyekî dibe di nav ola îslamî ya jî îslamiya Kurdistanê bi cî bigire. Lê heta niha ku em dibînin hê jî hê jî gelekî gelek kêmasî tê de heye. Wekû nimûne ew qasa qetlîam li ser Kurda hat çêbûn, rojekî me nedî ku îslamiyên Kurd ya jî Tirk ya jî ê herêmê rabin ji bo wî xwepêşandanekî bikin. Lê belkî li bîra we sê hefte berê niha li ber şerê Îsraîl û Filistînê li hemî bajarên Kurdistanê xwepêşandan çêkirin, hemî Kurd bûn û li ser navê îslamiyetê çêkirin. Yani eva eva jî tê wê maneyê ku îslamiyeta ku dewleta Tirkiye û Îran û Fars û Ereb ku danîne pêşiya Kurda yanî dibêjin ji Kurda re dibêjin êwe hûn hergav dê xulamê me bin ji me re kar bikin. Bo wê yekê kekê Mîrza yek ji wan fikrên yek ji wan fikrên Şehîd Meşûqê Xeznewî yek ji wan nûjenkirinê ku pê diba kir Şehîd Meşûqê Xeznewî behweriya wîna nebû ku tiştek heye navê wêna Îslama siyasî. Îslama siyasî Şehîd Meşûqê Xeznewî îtîbar dikir ku xelkê bo xwe çêkiriye bo xatirê ku karibin ku Îslamê bixine bin bercewendiyê xwe de. Ji ber wê yekê jî her tim Şehîd Meşûqê Xeznewî dibakir ji miletê xwe re ku win neyêne xapandin bi wan slogan û şîarat û ku xelk pê bakê ku bi navê Îslama siyasî tiştek nîne navê wêna Îslama siyasî ev Îslama siyasî îro bûwe bela bûwe musîbet ne ku hema tenê li serê me Kurda tenê ye Demê ku di dinyayê meyze dikir seraserî welatê musulman e, ev îslama siyasî bûwe sebeb û bûwe sedemê gelek pirsgirêkên di civata de. Ji ber vê yekê Şehîd Meşûqê Xeznewî dida xuyakirin inu îslama siyasî mîna xitmekê ye, mîna îstemplekê ye, xelk bercewendiyê xwe di nav civakê de dimeşênê. Ji ber ku civaka me yê kurdî kekê Mîrza, Yanî em bixwazin em nexwazin piraniya wêna civakekî musulman e, civakekî oldar e. Demê ku îro ez yan tê yan kekê mubarek werê behsa em bêjin meşrûekî bikê, behsa planekî bikê, behsa daxwazekê bikê, gelek hene ku di wecihê te de rabin bê a yan na em qebûl dikin yan em qebûl nakin. Lê demê ku rabê stampila Îslamê lê dê hinganê hemû kes serê xwe tewêne dibêjin ev daxwaza Xwedê ye, ev daxwaza Îslamê ye. Ji ber vê yekê yek ji wan tiştên ku Şehîd Meşûqê Xeznewî li ser kar dikir demê ez daxwaza lêborînê dikim ez ê nizanim wergera min yê Kurdî jê çawa ê gotin demê ku digot digot ez xebîrê elgamê Kurdî me dînî me yanî digot digot ez ji wan kesên pispor im bi wan luxm û bombeyên ku di riya ola îslamiyetê de têne çandin pîşiya doza Kurdî. Digot ez ji wan mesela fêm dikim û wezîfa min ew e ji ber wê yekê Şehîd Meşûqê Xeznewî digot ez ne siyasî me, ez ne siyasetmedar im, ez nehatime bikevime dewsa partiya de. Digot ez me got wan bombê got bi navê olê li pişiya doza Kurdî têne çandin, ez ji we re wan bomba vekim ji bo xatirê gorê ji we re xweş bibe û berdewam bikim. Belê. Belê doktor em hinek behsa ew kê wî ku di dema ku li Sûriyê ya jî li Qamişlo ya jî li Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê binê xetê kar dikir û li mizgeftan rojê îniyan we'zê bi vî şeklî dida. Dewleta Sûriyê çiqa nerehet dibû yan na pê? Bêguman kekê Mîrza yanî dewleta Sûrî gelekî nerazîbûna xwe û nerehetiya xwe yanî karê şehîd Meşûqê Xeznewî ne hema xutba roja înê bû. Yanî ji bo xatirê ku ji dost û hevala re zelal bê, yanî xizmeta wî ne ne hema wela roja înê bû xîtabek dida û xilas dibû. Na, şehîd Meşûqê Xeznewî demê ku roja Înê xîtaba xwe de di hindir wê heftiyê de şehîd Meşûqê Xeznewî ya di kongirekî alemî de bû, di dinyayê de bû yan kongirekî îslamî de bû yan jî li sefaratên dewletên Ewropî digera ew diguhestine bajarê Qamişlo ji bo xatirê got li gel tevgerên siyasî de rûnê fe hema rola wî na ne hema rola melakî bû wela li camiyê xutba xwe dixwend na Zêdeyî wê na bi sefaretên dunyayê re dida û distan. Yanî ez dixwazim vê bêjim yanî sefaretên ku hatine Qamişlo exlebên sefaretên Ewropî jî hemî di riya Şehîd Meşûqê Xeznewî de gihane Qamişlo û li li em bêjin li li sentera wî na li li mekteba wî na dirûniştin bi tevgera siyasî re didan û distandin. Yan jî Şehîd Meşûqê Xeznewî li kongirên îslamî demê ku rexnê xwe li civaka musulman dikir, demê ku dida xuyakirin ku nebiyên Selaheddîn ne musteheqê vê cefa aha di ji wan e, ne musteheqê vê îhmala ha ku hûn bi wan re dikin, yan jî di demê ku dida û distand ji bo xatirê jiyana aşîtiyane yan jiyana hevbeş nabeyna kesên Musulman û kesên nemusulman wek biraderê me yî xiristiyan, biraderê me yî ji netewên başqe ev hemî xizmetê wî bûn di rojane de ne ku hema tenê wela dersa roja înê bû. Roja înê tenê ew roja ku Şehîd Meşûqê Xeznewî li Qamişlo dihate xuyakirin wekî dî li Şamê bû yan li dervê Sûriyeyê bû xizmeta xwe ji bo miletê Kurd berdewam dikir. Belê em bin aliyê wî û cemewer, xelq, peywendiyê wî bi xelqê re çawa bû? Danûstandin di nav xelqê de gelekî zehmet bê ez wek kur behsa vê mesela ha bikim bike û nekê carna zehmet e yek behsa xwe dike yanî wextê ku ez behsa şehîd Meşûqê Xeznewî dikim ji ber ku bavê min e yanî di eynê weqt de wek wek mirov behsa xwe dike yanî gelekî bi zehmetî tê lê ez dikarim vê bêjim yanî di wextekî de mizgefta şehîd Meşûqê Xewî li li Tarekê bû li bajarê Qamişlo jê re tê gotin Tara Hilko di wî wextî de Tara Hilko îtîbar dibû dervê Qamişlo yanî dervê bajêr lê tev li wê jî Yanî roja înê rojekî taybet bû ku bi hezarên gencê Kurda li mizgeftê hazir dibûn ji ber ku heybeta Şehîd Meşûqê Xeznewî hebû xelkê ew rêz digirt gelek cara xorta ji me re digot ku welayî em bê destmêj hatine yanî ji ber ku em nehatine li mêjê lê em hatine li gotarê guhdar bikin em hatine li xîtabê guhdar bikin. Ji ber ku yanî Şehîd Meşûqê Xeznewî karîbû yanî di rojên înê de xîtabekê bênê ziman tiştekî ne normal. Ji ber wê yekê roja ku yanî hate îlankirin ku Şehîd Meşûqê Xeznewî hate girtin yan jî piştî wêna bi 20 roja ku îlana şehadeta wî hate kirin dîmen xuyane çawa yanî Rojavayê Kurdistanê serhildanekî nû ji bo Şehîd Meşûqê Xeznewî kir. Ez dikim Yanî cenaza wî ne ji cenazeyên reqemî yek e eger ne yanî ne ne dobê reqemî yek e bi wê rengê camawerî ku milet lê kom bû yanî ji ber ku yanî karîbû bikeve dilê gênca de karîbû bikeve dilê xelkê de ne ku ez rexnekê li tevgera xwe siyasî jî bikim di eynê wextê de ji ber ku tevgera siyasî dikir yanî xîtaba wêne nema têra cemawer dikir di wî wextî de nexasim piştî serhildana duwazdehê adarê bû di 2004 de xîtaba yanî em bêjin banê. Xorta, gênca bilindtir bû ji wî banê xîtaba tevgera me siyasî. Fe ê ku ew xort dihatine dagirtin xîtaba Şehîd Meşûqê Xeznewî bû. Di eynê weqt de Şehîd Meşûqê Xeznewî ji her kesî re da diyarkirin ino ez nehatime bibime bedîl ji tevgera siyasî re, ez eskerek im dûr tevgera siyasî, ji ber wê yekê jî têkiliyên wî ne, dan û standinî wî ne bi hemî tevgera siyasî re bi rengekî ciwan bû. Belê. Belê vîdeokî kurt heye ê wî ê wan her du ew kî hem ê 12 Adarê û hem jî ê Newroza 2050 bira wî bîn were ser ekranê wê de gotinê wî hene gotinê ku êşte cenabê te behs kir wê de hene. Hatina min îro cem we, ez dixwazim ji we re bêjim cejna we pîroz bê. Û her sal weke vî wextî îro weke îro win xweşiyê de bin û serkeftin û azadî û serxwebûn wê ji vî miletî re ê. Ê dixwazê bixwazê, ê nexwazê nexwazê. Weke Yasir Erefat digot, Re kerî ehebbe men eheb we kerîhe men kerîh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله Ez ê ji we re du xebera bêjim wilo kurmanciya xwe yî seqet wê hûn ê qîma xwe bihênin. Sebebê seqetiyê jî belkî ne ji min bê ye. Wextê ku medreseyê me heba zimanê me yê zikmakî li meeliman dibana, zanam dewê kurmanciya min ji lo baştir bana. Yanî demek çiqa em mela û şêx û sofî çiqa em xwedî sûc in, çiqa sûcê me giran e ku eleqa me bi miletê me re bûye xerîb. Yanî wextê ku ez rabim hêla miletê xwe bisekinin xerîb tê naskirin. Ew zilam dimênê şaş çawa şêx riya li vir ketiya. Ev feqîra pîreka ku serê wê tazî eger ez li hêla wê sekinî bane berî niha zanîba saxbûna wê saxbûna min e, mirina wê mirina min e, wê berî sih salî îsmala wê li serê wê bane. Welakin feqîrê fêm kir ku şêx û mela nanê xwe di zeyta xelkê de dikin, saxbûna wî jê re ye, wextê ez birim bimirim li min napirsê, ya bo dizmala te jî şêx ji te re. Ew ê zan dikir digot dizmal a şêx e, wextê ku şêx li min napirsê dizmala wî bere jê re bê. Ez dixwazim ji we re bêjim. Ev suretê xelet divê rast bibe. Heyat seyê tê guhertin, hûn dibînin bê çawa dinya mewc lê dikevin. Em jî divê vegerine sewabitê dînê xwe. Em ferqê bigirin navbêna nesê me yê muqeddes ku Quran e, suneta pêxember e û di navbêna Ştexalî û gotin û fitwê bav û kalê me di 1300, 400 salî ku ne minasibê wê Quran û sunetê ne. Ez nehatime vê dê we'za li we bikim û ez nehatime bi meselekî siyasî jî xeber bidim. Wextê ku ez pêrî siyasetê werim, meydan li derve ji min re vekirî ne, ez karim dîfaa mafê miletê xwe bikim. Tiştê ez dixwazim ji we hûn bizanibin dînê Îslamê dînekî alemî ye. Heqê cemîê. şiûba tê de heye. Ne meqûl e cihê miletê Kurd tê de nebê. Roja ku hûn pê bihsin ku di Îslamê de cihê we nîne, ez jî bi we re. Ez li ser we dirêj nakim. Cejna we pîroz bê. Her sal hûn di xweşiyê de bimênin. Azadî û serxwebûn wê ji vî miletî re ê bêhna xwe vekin. Belê. Yani ez heke ecelekekê Mîrza ez bêjim yani ev çend nimûnê gunha we dane xuyakirin yani ez karim bi kêmanî bêjim Rojavayê Kurdistanê eger ne seraserî Kurdistanê bin şexsiyetekî oldar bi vî rengî hê nehatiye govan tabûa bişkênê. Şexsiyetekî bi vê karîzmiya hana, bi vê tiqla hana Şehîd Meşûqê Xeznewî ne kurê Qamişlo tenê bû, yanî ne di wî muhîtî tenê de bû. Mirovekî ser asta cîhanê îş dikir, li ser mistewa gelek dewleta da û distand, bi vê karîzmiya xwe, bi vî zimanê xwe, bi vî quweta xwe yî şexsî, yanî bi vî rengê hana hê yek nehatiye yanî ku bişk yanî nêzîkî xorta be. Ji ber wê yekê jî te dehnê xwe dabayê de yanî heger ez îşaretekê bikim demê ku wextê ku xelkê dît şexsiyeta Şêx Meşûqê Xeznewî di nav wa de ye di cejna Newrozê de Atîfa xelkê yanî bersiva wana mubadela şêx kirin demê ku bersiva wana la îlahe îllallah bû. Tevlû ku şêx dibêje ez nehatime we'za jî li we bikim. Be ji bo xatirê ku mirov fêm bike bê çawa yanî ew karîzmiya hana tesîra wê li xelkê hebû. Bi daxwaza lêborînê dikim ma xiftin ji te Belê na rica dikim kerem ke dewam ke. Belê. Belê kerem ke. Belê di nav di nav axaftinê wî de di nav axaftinê şehîd Şêx Meşûq de axaftinên çend peyvên giran hebû yanî giring hebû tê de. Yekê jê ku dibêje eger di dînê Îslamê de Kurd tune bin ew çaxa ez we em bi hev re Îslamê berdin. Ew çax Îslam ji bo me nîne, ji bo her kesî nîne, adil nîne. Yek ew û yekekî din jî divê ez nehatime siyasetê ku ez siyaset bikim pêşiya min vekiriye ez dikarim siyaset bikim. Lê heta niha siyasiyên Kurdistanî ê bi taybet ê Rojavayê Kurdistanê gelo çima wekî kesekî şareza, kesekî zana, kesekî ku di nav xelkê de ew qasa peywendiyê wî mezin heye, ew di nav dinyayê de ew qasa peywendiyê wî mezin heye, ji bo xwe nexistine kesekî ku biçin lê tiştê xwe jê bipirsin carna. Kekê Mîrza di ser pirsa te ewil bêguman yanî ew axiftin demê ku şehîd Meşûqê Xeznewî digot yanî bera ev nuqte jî xuya bê yanî ne ku şehîd ji xeşîmbûnekê yan jî ji nezanebûnekê digot digo roja ku win cihê xwe di nav miletê dînê Îslamê de nebînin ez jî bi we re. Şehîd Meşûqê Xeznewî zanîbû ku dînê Îslamê dînekî cîhanî ye, dînekî umemî ye, cihê her miletekî tê de ye. Ji piştrastî diaxivî û digot cihê we tê de heye û roja ku hûn pê bihsin ku cihê we tê de nîne digot ez jî bi we re. Ev qewetek dida axiftina wî ne û evna qubûlek jî dida axiftina wî di nav civakê de. Hurmet dikirim yanî ji hemû tevgera me siyasî de lê ji ber ku yanî derketina şehîd Meşûqê Xeznewî ne kesek berî wî bi vî rengî hebû û ne piştî wî re jî heta em wek kurê wî na me nikarîbû em vî cihê hana dagirin yanî. Fe tevgera me siyasî her tim. Bi çavê nebahweriyê li şehîd Meşûq meyze dikir. Yanî ditirsa tevlo ku şehîd digote wa digo ez nehatime partiya çêkim, ez nehatime siyasetê bikim, bahweriya min yanî xîtabekî bernamekî şehîd Meşûqê Xeznewî heye piştgirtiya îlmaniyetê dike yanî ya ku dijî îslama siyasî ye. Tevlî wê jî tevgera me siyasî di wê metirsiyê de bûn û na Şehîd Meşûqê Xeznewî wê partîkî îslamî di nav Kurda de çêkî. Fe ew tirs mixabin di dilê wa de hebû. Tevlî ku yanî şehîd şehîd jî ket û laşê wî jî dîtin, dîse jî nikarîbûn yanî ku wêna qebûl bikin. Dibê ku pirsgirêkeke wana bi şaş û cibihê re hebê. Dibê ku pirsgirêkeke wana bi vî rengê olî hebê. Mixabin di zena min de ew jî ji kêmasiya wa ye. Ez gelek caran Yani kekê Mîrza carekê em li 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 cihekî bûm dostekî me yanî digo ez kêfa min nayê ji vê şaş û cibhê te re. Min jê re got min got pismam wela bi werke barê wê li min jî giran e yanî ji bo dizanibê yanî yanî nego ez gelekî ez jî genc im yanî ez hatime Ewropayê emrê min 26 sal bû 27 sal bû yanî min jî qat û rîbatek û gerefêtek Weke mamê xwe, weke te min xwe kiribe, barê min jî wê sivik bûba. Bes ez bi vê şaşikê xizmeta te dikim. Ez bi vê cibhê xizmeta te dikim. Ji ber ku wextê ku min ve ev şaşik da aliyekî, yanî ew cihê ku ez bi şaşikê dadigirim, tu nikarê dagirê. Lê mixabin di civaka me yan jî tevgera me siyasî Pê zehmet e ku şaş û cubehekê ji xwe re bike simbol yanî tevli ku jê re hate sabitkirin ku ew qat tişt metirsiyê ku di mêjiyê wê de bûn ne rast derketin. Tevli ku ji wê re hate xuyakirin ku ev şehîdê hana bi rihê xwe kire qurban jî. Tevli ku jê re hate xuyakirin ku zarok wî na yan jî em bêjin cemaeta wî na piştî wî re jî hê berdewam bin ku esker in dûv tevgera siyasî bi wê qa kêmasiyê ku tê de ne, lê mixabin xuya ye ji wan re zehmet e. Lê em ê dîsa bi vê şaşik û bi vê cibha hane em ê berdewam bikin, em ê xizmeta miletê xwe dikin, ji ber ku dijmin gelekî dixwaze ku ez şaşikê bavêjim. Yanî ez wekî nimûnekê jî ji te re kekê Mîrza bêjim, yekem kongira muxalefeta Sûrî wextê ku hate çêkirin di 2011 de li bajarê Antalya li Tirkiyeyê hate çêkirin. Di wî wextî de jî me bi şaş û cibhê xwe me piştgirtiya doza miletê Kurd kiriye û me daxwaza îlmaniyeta Sûrî kiriye. Ez dikarim ji te re bênime ziman û dokumentkiriye li ser enternêtê çawa berdevkê Partiya Îxwanil Muslimîn demê ku ji me re digot digot şaşikê deynin û axiftina xwe bikin. Em ê şaşika xwe berdewam bikin ji ber ku di vê şaşikê de em ê karibin xizmetê bikin. Siyasetmedar maşallah hûn gelek in, roşenbîr hûn gelek in, wa hûn rê dadigirin. Ev valayiya hene em miste'id in ji we re dagirin. Belê ser çava bi xêr. Belê ya we vekirî be lê lê seyda cenabê te jî nabêje ê ku vî şaşkî girê didin û wî cubeyl xwe dikin gelek in û bi piranî jî ji bo haşa ji şexsiyeta we û ê şehîd ewana vî xelqî wiha xapandine. Ya jî ewana wan wî xelqî xistine wî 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 astî ku ku êdî pê bawerî neyne. Bêguman bêguman kekê Mîrza lê gerek em nizanim bi zimanê Kurdî wê çawa ê bi zimanê Erebî jê re tê gotin hiyad yanî bêalî bêalî cil netewî ne alemî ne giştî ne bêalî ne yanî eger eger îro hin mela xayintiyê dikin doza miletê Kurd re yan gelek cara hin mela hene Bi şaş û cubhê xwe ne ku xayîntiyê dikin, alîkar in jî ku tehdê li miletê Kurd. Em nikarim ji bîr bikim ku Seddam jî bi qat û rîbat û bi gerefêt bû yanî. Fe cil cil normal yanî bêalî ne. Di eynê weqt de kekê Mîrza ez fêm dikim ev şaşêk ne şaşka Îslamê ye yanî çilo pêxember Berê me Muhammed, silavê Xwedê li ser, şaş û cube li xwe dikirin, Ebû Cehl û Ebû Leheb jî li xwe dikir. Bes ji ber ku îro ev cilê hana bûne simbolek di nav civata musulmana de, ez herîs im ku di riya wê de xizmeta miletê xwe bikim yanî ji ber ku îro wextê ku ez jê baz dim yanî ji bîr neke kekê Mîrza Behwer Kava 16 salê min li welatê penaberiyê me li welatê xerîbiyê me di Ewropa de Behwer ke bê vê şaş û cubihê barê wê ji min re siviktir e yanî. Ez îro wextê ku diçime yanî potîkekê ez xizmeta zarokê xwe dikim, ez kîlok behcan ji zarokê xwe re dikirim, bê şaş û bê cibeh ji min re rehettir e. Lê ez rajime barê vê şaş û vê cibeha hane ji bo ez xizmeta miletê xwe bikim, tevlî ku ez bê wê rehettir im yanî. Divê ev tişta em qebûl bikin û em karibin em faydê bibînin, em nema weke mêjiyê kevin em karibin dijî mesela bisekinin. Kekê Mîrza, sore nemêjine ez ê hinek axaftinê bêjim ji bo xatirê ku hûn derfetê bidine min. Ê me çima ji me Kurda re şaşik ji me re yanî tiştekî weke dibêjî ne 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 baş e. Çima şaşikî Ayetullah hene û reîsê Îranê ne û şaşikî ê Hindiya hene, reîsê Hindistanê û reîs wezerayê Hindistanê ne, ê xaxamê cihû hene. Ê me şaşikê me me çima li me dine bela? Gerek em îftîxarê vê şaşikê bikin. Wadê ev şaşik îro Şêx Murşidê Xeznewî, kurê Şêxê Şehîda, Şêx Meşûxê Xeznewî em bernameyê pêr çê dikin tev li şaşika xwe hatiye vêdê û ew însanê ku dibêjê dibê Şêx çima şaşika te bûa belaj yanî çi îro em xîtabekê Şêx Murşid didê xîtaba bavê xwe didê ji bo xatirê ev şaşik bûa ji bo kiriye bin xizmeta doza Kurdî de çawa Êranî dikire bin xizmeta Fursî de çawa îro Tirk wilo dikin çawa Hindistan wilo ye çawa xaxamê Yahûdî ye çawa li cihê Xiristiyan cem hemî milet e yanî ne eyb e cem me Kurd eyb e. Fermo. Belê gelek spas gelek min yani ez xwe nabêjim eyb e. Ne zêde ne bêjim hinek gelek kes. Ez bo miletê xwe dibêjim. Anha jî anha jî li li mizgeftên li Bakurê Kurdistanê Melê me eynî wî cil û wî bergî dertên û dua ji bo Mistefa Kemal dikin, dua ji bo dewleta Tirkiyê dikin, nalet tînin li şervanên Kurdan nalet dikin û nizam çi dikin çi dikin. Ji bo wî jî êdî êdî hinekî xelqê me êdî hinekî xelqê me rast e ev ê ev ê bi qirewat jî dikin, ev ê bi nizam çi jî dikin lê ev bi navê îslamiyetê dikin. Ji bo wî tesîrekî nebaş dihêle nav xelqê de. Eger na eger na min yani wek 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 cilûber wek cilûber ta tune. Ji ber Fermû. Vê yekê kekê Mîrza divê em nema webikirin em baz bin ji meydanê. Berê şaş û cube derbasî derdiketine ser minber. Me ji meydanê baz da. Ji ber vê yekê nema çêdibe em ji meydana baz bidin. Eger îro şaşik û cibehek derdikeve li ser minberê piştgirtiya Kemaliya dike, piştgirtiya Erdogan dike, divê ez jî bi şaş û cibe derkevim ez piştgirtiya miletê xwe bikim. Ez nema ji meydana baz didim. Meydan meydana min e. Belê serçava. Belê Seyda em cardin werin li ser kar û barên şehîd Meşûq Xeznewî. Bi qasê ku min xwendiye dibêjin wekî yekê jê dibe endamê Yekîtiya Zanayê Kurd e li Qamişlo û her wiha endamê Komîsyona Mafê Mirovan ya Kurd e û dibe endamê Navenda Lêkolîna Îslamî ye. Li ser wî li ser wan kara gelo ava rast in ya jî xelqa ji ber xwe ve nivîsandiye eger na agahdarî li ser wan kar û barê wî yên di wî warî de ew ê we hene. Zanayiyê we agahdariyê we hene kerem. Belê Belê yanî ewna endam bû di wan komîte de û komîtne başqe jî yanî taybet mesela li danûstandin û şirovekirin û nojenkirina olî ji ber ku Şehîd Meşûqê Xeznewî li gel li ser gelek asta îş dikir yanî li ser mesela nûjenkirina behweriya yanî îslamî em bi jê re dibêjin eqîde wek ku Seydayê Ehmedê Xanî bi kar tanî digot eqîda îmanê Şêx Meşûqê Xeznewî jî li dest yanî li ka beşekî wî hebû ku nûjenkirina behwerî û eqîda îslamê beşekî wî dî jî hebû li ser nûjenkirina fiqha îslamî yanî em bêjin warê praktîkê. Warê danûstandina emelî ya dînê Îslamê de. Warekî wî dî jî hebû mesela nûjenkirina tesewufa Îslamî ku îro di nav civakê de munteşir e. Ji ber ku tesewuf îro di exlebê miletê me yanî sofî bû, exlebê miletê me jî neqşebendî bû. Rêberên Kurda ê ku dest şoreşa Kurdî kirine destpêkê di exlebê xwe jî neqşebendî bûn. Lê em gihane demekê ku neqşebendiyet bû bela, neqşebendiyet bû musîbet li ser serê miletê Kurd, neqşebendiyet di gelek ciha de bû sebebê razankirina milet. Ji ber wê yekê Şehîd Meşûq canibekî wî dî jî hebû di aliyê nûjenkirina tesewufê de ku nema bibê sebeb, nema bibê alîkar di razankirina civaka Kurd de. Belê. Belê di di gotara Şehîd Şêx Murşîd de di dema 12 Adarê de ku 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 dibêje kesekî mafê te nade te heta ku tu bi xwe mafê xwe negirî. Belê. Di wê de dixwaze yanî helbet meriv dikare wî şîrove bike ka divê meriv bi xwe kar bike meriv bi xwe çê bike lê di wê de gelo xîtabekî heye ku ku ji ji gelê Kurd re dibêje dibê hûn ji bo xwe ji bo mafê xwe ji bo welatê xwe ji bo netewa xwe kar bikin. Eger na eger na ku hûn razên ku hûn razên kesekî tiştekî nade we. Bêguman di eynê axiftinê de jî di daxuyakirin ew metelokekî zimanê erebî heye û kes pişta te nayê naxwerênê wek ku destê te pişta te bixwerênê. Fe bi wî rengî Şehîd Meşûqê Xeznewî da diyarkirin ku kes heqê we, mafê we, sedeqe li ser rihê miriyê xwe nadê we. Divê win xudanê mubaderê bin, divê win li heqê xwe bipirsin, divê win şiyarî mafê xwe bin ku win heqê xwe bi darê zorê bistênin. Darê zorê di bin gotina darê zorê de ji ber ku Şehîd Meşûqê Xeznewî gotina qewetê bi kar tênê. Di bin seha vê gotinê de mesela yekîtiya Kurd derbas dibe, mesela hazirkirina civaka Kurd hazir hemû derbasî vê gotina ha dibin. Ji ber vê yekê heta muxataba cemawerê Kurd dikir, digot demê ku ew endamê îstixbarat e, dawê li we dikin ku win xeber û sixêfa bikine rêberên Kurda û win sixêfa bikine eslafê xwe û malbat û kalê xwe yê Kurd, digot di wehê wan de kerema we digot di wecihê wan de jî têf bikin. Fe ev hemê ew xîtabatên ku ji ber ku ez bi vî reng ku di wê demê de hin rexne siyasî hebûn didane xuyakirin ku gerek hûn bi rengekî aştiyane, hûn bi rengekî normal, hûn li hêviya dewletê bihêlin heta ku dewlet tekerrum bike, dewlet wa bakiriye me, em ê bi dewletê re rûnin, em ê bi rejîmê re rûnin. Fe xîtaba Şehîd Meşûqê Xeznewî ew bû, Gerek û haziriya we hebe, gerek dijminê te ji te bitirsê heta ku karibe li ser masê te re rûnê. Eger dijminê te hesaba ji te neke, eger dijminê te te li ber çavan nebînê, dijmin nine ser masê te re narûnê. Belê dîsa dîsa di gohtara wî de wextê ku 2050 de tên salvegera şehîdên 12 Adarê li wê li wê di di xîtabe xwe de dibêje ez nehatime ku şînê li ser şehîd bikim ya jî nizam çi bikim ez hatime ku ka ew kê jiyanê bidim jandin jiyandin. Ji ber vê yekê em ji ber vê yekê Mam Mubarek jî hazir e yanî heta di nefsa gotinê de di nefsa axiftinê de Şehîd Meşûqê Xeznewî digot digot win tev nas dikin ku her sal bîranîna bavê min tê kirin yanî kalkê min Şêx Îzedîn rojekê jî bavê min yan jî Şehîd Meşûqê Xeznewî beşdarî wan bîranîna nebûwa. Ji ber vê yekê digo îro ez hazir im di bîranîna şehîdekî de ne ji ber ku bîranîna mirovekî ku wefat kiriye, ne ji ber wî şehîdî. Ez hatime ji bo xatirê ku win wek milet, win kesên ku îro sax in, win biryarê bidin, biryara saxbûna xwe win bidin. Ev Deng hat birî. Dildanekê dikin. Ji ber vê yekê ji demê ku serokê Sûriyeyê Beşar el Esed. Digo, digo miletê Kurd, civaka Kurd beşek in ji civata Sûriyê. Deng çû. Belê înternet hate birîn ya jî kêm bû. Belê nizanim şêx. Belê. Jê ket. Baş em devam kin heta ew tê. Heta ciyê me giring hê mane wala îca vay çû hêvî dikim ew niha dîsa vegere. Yani ew axaftinên wî, ew rabûn rûniştinên wî, ew beşdariya beşdariya serhildana donzdehê Lûnê lo donzdehê ha we şêx hat. Belê tu hatî Birîn, deng hat birîn. Eger dikarî ama berdewam ke axaftinê xwe, eger na hinek pirsê min ê dinê jî hene. Belê kekê Mîrza daxwaza lêborînê dikim hate birîn. Meqseda min jî ew bû ino şehîd dixwest digo yanî miletê Kurd haziriya xwe bike, milet nema razê, milet nema bê xapandin. Ji ber vê yekê wextê ku serokê Sûriyeyê Beşar el Esed digo miletê Kurd yan civaka Kurd beşeke ji civata mezin ya giştî ya Sûriyeyê, Şehîd Meşûqê Xeznewî di axiftina xwe de ji cemawer re digot, digot Serokê Sûriyeyê wextê ku vê gotinê dibêjê, mena wêna gerek ez bibime weke wîna, yanî gerek ez jî mafê xwe, heqê xwe bistênim, ji vir û pê de gerek hebisçiyê min nema bêne girtin di zindana de, ji vir û pê de gencê xortên Kurda ew ê ku diktora biwarene, Ew ê ku macistêr biwarene îro li ser cehdê Qamişlo be'cana difiroşin, erebokê be'cana dehf didin, digo em nema gêzera difiroşin, digo ji ber bîr me kirine em diçine cihê qeydkirinê, nahêlin ku em navê wan navên ku dayik û bavê me ji me re îxtiyar kirine, digo gerek ji vir û pê de bê qebûlkirin, eger neyê qebûlkirin dêmek tu hîlal min dikî ey serokê Sûriyeyê. Ev ne hemê axiftinê şehîd Meşûqê Xeznewî ne ku hemî jî vîdeo ne li ser Youtuba ne dokumentkirî ne çawa ku berê milet dida ku ji vir û nema çêdibe û hûn razin, ji vir û pê de nema tê qebûlkirin xapandina ku gelek car Para em diketinê de. Belê. Di di axaftina xwe Newroza 2005 de tiştekî din jî pêşiya ku dest pê bike divê Kurdiya min zayîf e. Û sebebê wî jî davêje divê eger di medreseyê me de Kurdî hebiya, di dibistanê me de Kurdî hebiya, nizam di ku de Kurdî hebiya, dê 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 niha Kurdiya min jî mîna êwe baştir biya. Cenabê te dikare li ser wî şîroveyekî bike. Bêguman li cihekî dî li cihekî dî jî gotiye di nefsa Newrozê de li cihekî dî gotiye dibê ezanim ev kurmanciya mî şikestî ezanim bi we xweştir e ji wê zimanê mî erebî ew ê ku ez pê di mekteba de fêr bûma ew ê ku ez pê danûstandinê dikim gotara dinivîsênim xutba pê dixwînim lê tevlû ku ez bi rengekî profesyonal ez bi zimanê erebî diaxivim lê ezanim ev kurdiya mî şikestî bi we xweştir e û di eynê gotinê de jî dibêje eger rojekê jî mektebê we çêbûn, dibistanê we çêbûn, dibê ez feqhê yekem im navê min jî tê de qeyd bikin, ez ê zimanê xwe serrast bikim. Ev nan jî îşaretek dida ji miletê Kurd re ku gerek em li zimanê xwe xwedî derkevin, yek, Di do gerek em fêm bikin ku zimanek li ser zimanekî pîroztir nîne, ji ber ku di civatê de dihate belakirin ku zimanê erebî ji ber ku zimanê Quranê ye manayê na zimanekî pîroz e, yanî mana wê ne gerek em zimanê xwe yî kurdî ev zimanê dayîka me gerek em bikine qurban ji zimanê erebî re. Fed axiftinê xwe de Şehîd Meşûqê Xeznewî Tanî ziman inu ne mena wê na ku eger Qur'ana pîroz bi zimanê erebî daket mena wê na zimanê erebî zimanekî muqeddes e ji ber ku Xwedê Teala bi zimanekî pirtûkê xwe dişiyênê bi wî zimanê ku ew pêxember di nav wa de bê çawa ku bi zimanê erebî ji Hezretê Muhemmed re şiyandiye çawa ku bi. Zimanê Îbrî ji Hezretê Mûsa re şiyandiye, çawa ku bi zimanê Siryanî ji Hezretê Îsa re şiyandiye, ziman hemî diyariyên Xwedê Teala ne, mirov jê tê xwestin ku li van diyariyên Xwedê Teala miqate bê. Ez gelek cara jî vê nimûna hana ya ku şehîd tanî ziman, ez tênime ziman, min gelek cara jî tekrar kiriye kekê Mîrza. Ez dibêjim îro wek beşer, wek însan, Ez îro ez diyariyekê bidime te ez bên qelema hane ez bidime te ez hez dikim çi cara ku bibînim ez wê qelema xwe el cem te bibînim yanî ez tu bi xwe jî gelek cara dost û heval ji te re dibêjin ya wela kekê Mîrza ev qelema te ha ciwan e tu dibê wela ku ne diyarî ve min nî daba we Fe ev elametê qedir qedirbûna te ji min re got qedirê min dikirê got parastina diyariya min dikê çawa vêce got Xweda yanî diyariyekê didê me got ev zimanê heye û em li zimanê xwe xwedî dernakevin. Fe ew jî yek ji wan îşareta bû got gerek em li zimanê xwe miqate bin, em li zimanê xwe xwedî derkevin. Ziman ne yanî zimanek li ser zimanekê pîroztir nîne, ziman hemû jî wek hev in. Belê gelek spas mamoste. Em bên girtina girtina şêx ku hatine bi destê zorê ji Şamê birine. Em em dizanin ku dewletên dagirker her kesekî ku li dij wî gotinekî kir ew dikeve nav deftera wî heta dawiyê ku wî bişopînin. Em dibînin jiyana Şehîd Şêx Meşûq ku ji destpêka xwe ve wa ji destpêka ku ketiye êdî nav xelq û we'za dide û gotara dide û axaftina dike û distîne li dewleta Sûriyê nehatiye. Ji ber ku gelek tiştê wî hene li dij siyaseta Sûriyê ye, li dij jiyana mala Esad e, li dij siyaseta dewletê ye. Ji wê pê de ez dibêjim wî wî şopandine heta ku bi fiîlî hatiye ketiye nav piştgiriya çalakvanên 12 Adarê ku ku bi provokasyona dewleta Sûriyê gelekî xortên Kurd hatine kuştin, hatiye piştgiriya wan kiriye û piştê wê di Newroza ku hema pişt ew kewî biye 2050 da tevlê Newrozê biye, Newrozê pîroz kiriye û van xîtaba jî kiriye. Gelo sebeba girtina wî û şehîd şehadeta wî ew e? Hûn çi dibêjin? Bêgoman kekê Mîrza yanî te dît hemê levdû kom dibin yanî mesele ne hema wela gotina Newrozê ye yan çûna Newrozê ye yan axiftina wî di wextê girtine berdana hepsçî û kesên girtiyê me de yan jî wela wextê salvegera şehîda ye ev hemê wek ku te anî ziman di urfê di urfê rejîma Be'es de em bêjin dosiya şêx hate dagirtin yek dûv yekê yek dûv yekê Heta ku rejîma Sûrî gihişte wê qenaetê ino metirsî, xeterî vêce gelekî mezin dibe. Yanî mesela divê em zû bi zû ecele em vê mesela hana em xwe jê xilas bikin we îlla berê me meselekî meztir e. Fe evna hemî jî yanî tê bîra min ez wekî nimûnekê jî bên me ziman carekê ji cara wextê ku hate xwestin ji aliyê beşekî ji beşên îstixbarata ji wa re got yanî ez jî li gel wî bûm ji wa re got ku ma min çi kiriye yanî gunhê min çi ye ez hatime girtin û ez anîme vê derê yanî gunhê min çi ye ez mirovekim li ser minberê me ez rastiya dînê îslamê ji xelkê re dibêjim yanî ez heqîqeta dînê îslamê ez ji xelkê re dibêjim yanî ma ez ne ez wina Ez mirovekî yanî rastiyê ji xelkê re dibêjim, tê bîra min hinganê meznê îstixbarate ev bersiv ji xwe sûcê te ew e got rastiyê ji xelkê re dibêjî. Di vir de eynî nimûnek jî danî ziman. Ew serokê îstixbarate nimûnek jî şêx re anî ziman. Got em wek rejî yanî em wek hikûmeta Sûrî. Qudreta me nîne, îmkanatê me nîne ku her mirovekî çalakvan em eskerekî yan jî em muxbirekî xwe yan jî em zilamekî xwe destnîşan bikin ku muraqeba wî bike. Ê me bes e ku em li xelkê meyze dikin heşayî kerema we ku mîna keran e. Bes e ku ev û hevsarê şêx di destê me de bê. Em xelkê kontrol dikin. Lê wextê ku tu têt xelkê şiyar dikê, mana wêna ew e her yekî ku şiyar bibe gerek em bêje em bi rengekî dî lê em teqîb bikin. Belê. Belê di 2005 dehê meha Gulanê de Şehîd Şêx Meşûq hate girtin û li Şamê bi darê zorê wî birin. Yani avêtine ser mala wî û wek îstixbarata Sûriyê hildane birine. Û bi qasê ku em dizanin gelek rojan pê îşkence kirine, tedayî kirine, heta jê nedamet xwestine ku bizvire ser ewkê dewleta Sûriyê lê şêx wan tiştana qebûl nekiriye û di dawiyê de jî rabûne piştî çend rojî avêtine nexweşxanê ji wê jî ku şehadeta wî çêbûye û birine bi dizî veşartine jî. Di wî di wî ewkî de bûyerê de qet agahdariyê we hene şêx? Belê kekê Mîrza yanî te dît dubarekirina vê meselê yanî piçekî gelek cara carna yanî icziye ji me re çêdike. Lê bi kurtayî ez karim vê bênma ziman dehê meha pênca de 2005 Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî hate girtin yan jî hate revandin ji kunturekê yan jî ji mektebekê ji ofîsekê ji ofîsa Dirasatên Îslamî li bajarê Şamê li tarekê jê re tê gotin Meysat di 21 roja de şehîd girtî ma. Di wan 21 roja de gelek agahiyê me jî çêbûn. Di wir de gelek cara rejîma Sûrî ji me re got bêhna xwe fira bikin, ji me re got em dan û standina pê re dikin. Me re gotin ku hin meselên biçûk mane em pê re didin û distênin ku em hel bikin. Mesela dawî 23 mehê pêşandanekî me hebû li paytexta Şamê. Hinganê jî ji me re gotin ku vegerine malê xwe û nê nîzîk wext û nê xeberekî gelekî ciwan û nê bibihîzin. Lê berî wêna jî wek gote anî ziman ew birine xestexana Tişrîn ya leşkerî li bajarê Şamê û asarên Îşkencê gelekî li ser şêx hebûn û di dawî de jî dixwestin ku fitnekî herêmî jî dirist bikin di navbeyna Kurd û Ereba de, demê ku xwestin ku bidine xuyakirin ku va laşê şêx li bajarê Dêra Zorê ye, lê ew mesela ha jî bi şiyarbûna malbatê, bi şiyarbûna tevgera siyasî ew pîlanê rejîma Sûrî hate şikandin û di eynê weqt de jî ji me re wadih e, ji me re hatiye xuyakirin ku yanî kî biryara yanî girtin û kuştina şehîd Meşûqê Xeznewî kiriye û ew jî Mahir El Esed e birayê serokê rejîma Sûrî ku di riya hêza îstixbaratên ezmanî de şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî hate girtin. Yani axir bi destê dewletê dikare şexs kî dibe bira be yani qisasê wî dewlet e ê ku wî girtiye dewlet e ê ku wî şehid Belê kiriye dewlet e yani dixwazî bira Bêgo şer Esad bêguman bixwe destê be rejîmê ye û Belê, ya. tevî hin dokumentên ku di nav desta de jî belê belê destê dewletê ye û hin dokument û bevîsên ku di nav destê me de hene di eynê weqt de em bêjin cêgerê serokê Sûriyeyê Ebdulhelîm Xeddam ew bi xwe jî roja ku terka rejîmê kir wî bi xwe jî tesrî yanî yek ji wan biryarê rejîmê bûn ew na yanî normal serokê Sûriyeyê bû ê demî ê ku Beşar el Esed kire serok yanî. Bele. Belê eger ew kek tune be em nizam tiştekî ku ez lê zêde bikim niha tune. Êwe nizam tiştek we heye ya tune ye lê em dixwazin eger pirs hebin em pirsa bigirin. Lê pirsê ku erebî hatibin şêx dibê na dibê pirs tune. Eger pirs tune be min ê bigote ya erebî hûn ê ji min re bixwînin ê tirkî jî ez ê ji we re bixwînim. Lê va ew tune. Ez dibêjim hûn gelekî bi xêr hatin. Mala we ava, ava saet û 10 deqe me eziyet da we û hêviya jiyanekî baş, jiyanekî tendurist ji bo we dikin. Eger hebin gotinê we dawiyê kerem ke bila dîsa mibarek mezinê me bira ew bêje paşê jî em bizivirin aliyê dinê. Na rica dikim ez xizmetkar im. Ez hêvîdar im ku em ke miletê Kurd, taybet miletê Rojava, em Şêx Maşûq ji xwe re bikine sembolekî. Ez hêvîdar im ku Yekîtiya Kurda Rojavayê Kurdistanê guftûgeyê wa axiftin û diyaloga Kurdî-Kurdî bigihê qonaxeke baş û ez hêvîdar im ku Rojavayê Kurdistanê bibe weke Herêma Kurdistana Iraqê ku em karibin vegerine welatê xwe, em hev re dîsa bijîn, em herine ser gora Şêx Maşûq, em herine ser gora hemî şehîdê Kurd û Kurdistan, ez tême çavê we hemika, hûn cihê silav, hurmet û rêzê ne. Kak Mîrza zor spas, ji bo zor spas temaşevanê hêja re jî. Ez nikarim zêde biştexînim kezeba min çewtê. Gelek spas Mubarek Şêx Xeznewî. Belê doktor pêşiya ku em biçin, pêşiya ku em biçin niha li Bakurê Kurdistanê zanî mesela ziman gelek xirab bûye, zimanê kurmancî, kurdî tev bi hev ra hemî zaravayên li wê û li wê ana hinekî du sê dezge û hemî partiyên siyasî jî piştgiriya wan dikin ku kampanyekî vekirine ji bo ku îmza top bikin. Wan îmzaya bişeynin mafên nava miletên netewî bişeynin UNESCO bişeynin dewleta Tirkiyê ku daxwaza bi zimanê Kurdî perwerde û zimanê Kurdî di nav zagon, destûr, qanûnê Tirkiyê de bibe resmî û ewa daxwaz ji hemî Kurda ye. Hûn hûn ji bo me çi nesîhet dikin li ser wî ya jî ji bo ji bo temaşevanan? Spas kekê Mêrza serkeftin bo vî karê we û ev karekî gelekî giring e. Yanî dibê ku em dereng jî mane, yanî em gelekî dereng jî mane bo vê kampanya hane, lê ev karekî gelekî pîroz e, karekî gelekî girîng e, ji me hemika jî tê xwestin ku em piştgirtiyê bikin, hem di riya ku em bi xwe jî amade bin ku em îmze bikin li ser û hem li gorî îro di riya sosyal medyayê de em bela bikin, dost, heval, gelek kesên heta ji netewên başqe jî ku karibin li ser îmze bikin ji bo xatirê ku wan li wan saziyên navnetewî de bêne belakirin. Evna yanî nerîna min de karekî gelekî giring e, karekî gelekî pîroz e. Nabê ku em pişta xwe bidinê de, nabê ku em bi çavekî biçûk jî lê meyze bikin yanî. Dibê yanî divê ku ji me tê xwestin ku em li ser wêne baş bisekinin. Di nerîna min de jî ya ku hiştiye ku ev qa sal bi hezarên sala ev qa tehde, ev qa pirsgirêk, ev qa hewldanê helandina miletê Kurd ya ku hiştiye heta îro em zindî bimênin, em sax bimênin, ha ev zimanê ha bû, bi vê şikestina ku em tê de ne jî, bi vî zimanê ha yê şikestî jî dîsa ew bû ya ku hiştibû ku em sax bimênin, em zindî bimênin. Ji ber vê yekê bi kêmanî yanî eger em nikaribin tiştekî em pêşkêşî diyarî nifşê piştî xwe re bikin, bi kêmanî em vê hewldana ha bikin ku em piştgirtiya vê kampanyê bikin. Kekê mamê min Mubarek ew bi xwe jî di wê komîtê de jî xizmetê dike. Hêvîdar im ji wî re jî ji hevalên ku pê re xizmet û kar dikin serkeftin bo we bo vî karê we û ez bangekê bidim ji heme Kurdê me ji hemû dost û hevalên me re got piştgirtiya vê kampanya ha bê kirin. Di dawî de jî kekê Mîrza Squatere. Çarpel Mîdya de bo vê roja ha ji bo Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî tême çavê we û rastî jî ez daxwaza lêborînê dikim ji mamê xwe Şêx Mubarek yanî di derheqê wî de min gelekî axiftin kir min tecawiz ser wî nakiriye min mafê wî jî gelekî jê stand lê mamê min e wê qebûl bike ez tême destî wî na. Belê Şêx ewî xwe rê da me got hûn biaxifin. Em spasî wî dikin û ez er Mala wî ew ew exlaqî wî bilind e ew ji rehma wî bi birazî û xwarzî wî re yanî ez tême destî wî ne û serkeftin bo karê we hemike û silav û rêz bo heme dost û hevalên gel me guhdar dikin kekê Mîrza. Carekî carekî din em rêzê li hemî şehîdên Kurdistan û Şêx Xeznewî dikin û her şehîd dê jiyana me de bijîn bi rêzekî bilind û wan bi bîr tînin û mala we ava û hûn her hebin. Îşallah em ê carekî din bi hev re di bernameyên cû de em ê hev bibînin û êvara we bimîne xweş. Serçava spas. Belê bînerên Çarpel Medya ev roj jî bername temam bû heta hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de mala we ava her hebin. Spas.